Temaşevanên var demê hewa baş bîtin wekû ya diyar çend rojekên kêm mayne sala darayî li Herêma Kurdistanê jî dê bi dimahî ketin. Heta nûke çar mûçeyên fermanber û mûçexorên Herêma Kurdistanê mayne û nehatîne dan. Bi hûn dê bizanîn ev mûçeyên henê heta çi rade dihêne zaminkirdin. Berêz Doktor Kawa Ebdulezîz Serokê Aborînasên Kurdistanê li Qêdihokê digel me de spas doktor bo vê derfetê te bo me daba diyarkirin di vî mawê mayî de çar mûçeyên fermanberan mayîne. Rêkeftinek dihête kirin yan ne ku ev mûçê tenê bêne zanînkirin? Belê gelek spas mixabinî ve vîya bûye keltûrekî xirab her sal mûçeyek du mûçê fermaberên Herêma Kurdistanê dikevte di metirsiyê de sereray wê çendê ku li qonaxê çûyî jî rêjeka mezin a mûçeyan paşkewt bûne yan hatîne birîn durist nehatîne dan. Eva ev sale pêşbînî kirî ku cihê daxê ye Rêkeftinek hatiye kirin navbera Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Hikûmeta Iraqa Federal de lê demê rêkeftinê sê heyv bûn ku petrol bête radestkirin û mercê hinartina pare yan jî beşe mûçeyên Herêma Kurdistanê ji layê Iraqa Federal ve petrol bûye. Ev e jî wê çendê digehînî tin ku di van çar heyvê mayî de heyvek ya çûyî bi tenê du mûçê dî pêşbînî nebihên û bi rastî jî bila mujdeyeka nexweşî bîtin bes rastiyeka tehle du mûçên fermanberên Herêma Kurdistanê di ber metirsiyê ne. Yanî nûke mûçe ev mûçeyên moyî ku çar mûçe ne. Tu dibêjî du mûçe ji wan dihêne dan û du yên dî di metirsiyê de ne. Bijîn dihêne paşekeftkirin yan jî hema dê çin? Ewa ku dirist bît ya bîtin hîç parekê mûçexorekî fermanberekî nehête fewtandin, nehête sotin, vê bihête dan çunke ev e şayiste ye, maf e, erk e fermanberî dewama kirî bo hikûmetê û ya bîtin parê xwe wergirîtin. Lê sala darê wextê bi dumahî têtin ev e bi xwe metirsiyek e ku ji budceyekê reng e bo budca dî nehête veguhastin an hewalekirin. Lê ya ji wê metirsîdartir ew e ku ji ber hindê ez pêşbînî dikem Heger du mûçe em kar li ser nekin û bilez di qonaxa nî ya ya berî ku guherîna hikûmetê û pêkînana kabîna hikûmetê de nehêne mezaxtin, bikevîte ber metirsiyê ew e ku hikûmeta dahatiyê li binbarê berpirsaretiyê nabîtin û hikûmeta nûke jî vê ranegihîtin ji ber hindê jî gelek ya zehmet e û metirsiyeka cidî ya li ser va du mûçe hey ne bihêne paşkewtkirin ne bihêne gîrokirin belkî dihêne sotin û dê ji mafên Herêma Kurdistanê hêne xwarin mûçe xwe û fermanberê me dê jê bê behir bîtin. Lewa jî viya bîtin hem hikûmeta Herêma Kurdistanê hem ya Iraqa Federal lez biketin cêbecêkirina wa lêktêgehiştin û rêkeftina da û lez biketin bonîkirina wê girêbesta sêheyvî bo bi dimahîhatina sala darayî. Çunkî sala darayî bi dimahî bêtin mîzanî bi dimahî têtin Her çende bûdce nehatiye pesendkirin bes xiştên bûdceyên salên borî û dîsanekî jî hikûmet dê du mahê tinçikî hilbijartinê hatine kirin. Em ê li ber derazînka pêkînana kabînekan ya hikûmeta Iraqa Federal ev e bi xwe jî ne di berjewendiya fermanberê Kurdistanê de ye. Tewqîteka gelek xirab e heger leztir nehete kirin mûçe dê hêne fewtandin.